Lêkolînên Zankoa Cermû bo rahênan û rawêjkariyê li hête pêşkêşkirin bila kerem kin. Konferansên Zanistiyê Nîvdewletî yê sêyê li jêr nav û nîşanên cînosayd di bîrdanka gelan de ji layê Zankoa Duhok û Zankoa Silêmaniyê û Zankoa Çermo Senterê Vekulên Cînosaydê li Zankoa Duhok hate gêran ku tê de gengeşe li dor pirsên cînosaydê û çawaniya dokumentkirina wan li Herêma Kurdistanê hatine kirin. Serokê Zankoa Duhok dibêjît, Sereray hebûna çendîn zankoyan em neşiyayîne cînosaydkirina gelê Kurd bi astê pêcvî dokument bikeyn. Me nûke nêzîkî 35 zankoyê li Kurdistanê hene di sê muhafiza de. Nîvekî ji wan et ehlî, nîvekî ji wan et hikûmî. Me heykelê heyîn û me de'ma hikûmetê me ya hey û me gelek senterê danayîn û vedaxewe em neşiyayîne wacibê xwe yê dirist beramberî evên mêjûa reş eva cenabê parêzgarî behs kirî Em rabîn me kêmtirîn cihûdê dikirîn karê kirî di mecalî de. Her li dûr bi vî babetî Doktor Salim Casim, Serokê Senterê Vekolînê Cînosaydê li Zankoa Duhok da diyar kirin, ji ber girîngiya vî babetî me konferansê sêyê nîvdewletî saz kir. Em pênc dezgeh in ku bi vî karê rabûn. Zankoya Duhokê ye, digel Zankoya Silêmaniyê, digel Zankoya Çermû li Çemçemal e û herwisa Hey'a Dîrasatê Kurdistanî ya Stratejî ku ser bi Wezareta Xwendinî Bala ve ye, digel Saziya Nîvdewletî ya Êzidiyan bo berhengarbûna cînosaydê ku cihê wê li Holanda ye me ev babete pêk ve me kiriye mijarek û me kiriye navûnîşanê konferansekî. Ku bi dirêjaya dîrokê tûşî cînosayda bûyne, tûşî enfala bûyne. Ji ber hindê ev bestina van kongira bo hindê e pitir ku bi xelkekê bihête ragihandin ku miletê Kurd mileteke gelek cînosayd lê hatine kirin lê heta vê gavê mixabinî ve ser astê nîvdewletî ev cînosayda Kurda nehatiye niyasîn bi diristayî. Tê te zanîn ku çendîn cînosayd di mêjûya gelê Kurd ji layê rijêmên êk li dîf êk hatine encamdan. Lewra layenên peywndar û mamostoyên zankoyê dixwazin ev cînosayde bihêne dikûmentkirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.